Şêrînê dest û pê lê ricifîn. Mînanî merivekî ku sûc kiribe nikaribe bigota na. Hêdîka perikê destê xwe danî kêleka Filît, rabû serî di ber de da de bi dilê kul, bi perê şikestî. Mînanî hesîrekî hêdî hêdî hate pêşiya Elî. Elî bala xwe da rewşa Şêrînê dît ku kêfa wê ne ya berê ye. Pê re nakene, serê xwe bilind nake, li nava çavê wî nanêre. Di dilê xwe de got, bila qeda li bavê we jina bikeve. Mamê min bi maf e, ji min re got, min bi gotina wî nekir. Şêrînê Şêrînê bi dizgîna hespê wî girt, bi ber xwe de kaş kir û got, Kerem bike, Elî ji hespê xwe peya bû. Xulamekî Şêrînê xwe gihandê dizgîna hespê ji destê Şêrînê stend, kaş kir hewşa hespa. Şêrînê dews nîşanî Elî kir, Elî bi qeyza şeşxanê girt, şeşxane şeşxane xwe mînanî qîzekê hemêz kir. Hat li ser doşekê li hember cihê Filît rûnişt heta wê çaxê nizanîbû Filît di kon de ye. Şêrînê çû dewsa xwe li ber serê Filît rûnişt û perik perik perika xwe girt û li ba kir. Filît êdî li benda li bendeyê nesekinîbû hêdîka li ser li ser sê qat doşeka rabû hêdî hêdî piyê xwe ji jor de berjêr kir. Elî jî çav pê ket mînanî Ezraîlê ku lê êdî zanîbû Filît e. Filît mînanî gamêşekî ku germa havînê têkeve nava elqa heriyê xwe li bakê cih û nivîn ji ser çûn. Di bin çavan re awirek da Elî, qewl û qirarê qirarê wê dewrê wisa bûn. Kesekî di mala xwe de neyarê wî yê ku kurê wî jî kuştiye bi mêvanî bihata mala wî tu wexta berê xwe bi neyartî nedidaye. Heger zilamek ji ber neyarê xwe di şer de bireviya an jî tifinga xwe daniya kesekî bi xwe bi xwe naskirî zilamê heja tu wexta wexta gula Gula xwe ber neda ewa meriva azad dikirin. Qewlê şerê merivê merxaz merxazan wisa bûn. Ji ber wê firînek ji pozê Filî derket bi serê mezin bi serê mezin got Eliyê Etmanekî tu bi xêr hatî. Elî jî Qet mû ji bedena xwe şaş nekir, bersiv dayê û got, Sax bî, di nava xêra de bî. Ferîd gote Şêrînê, Te rabe, niha mêvanê te ji rêya dûr hatiye, jê re tevdîra parîk nan û qehweyekê bîne bike. Elî dîsa tiştek negot. Şêrînê rabû, derbasî aliyê pêşgeha pêşgehê bû. Dest û pê lê li hev dicirifîn. Di dilê xwe de digot ez çawa bikim wê belayê def bikim. Şemê kete bîrê, gazî berdustiya xwe kir got, Zû xwe bi dayika Şemê re bigihîne. Bêje Şêrînê gotiye, pêşiyên me gotine tas çingiya çi vir çi rast. Bila xwe pê re bigihîne her du zilamên mêrxas di mala min de li webenda hev vin ku hev du bikujin. Bila zû were. Pê kir, bi xwe jî du qehwe erebe çê du qehwê ereba çêkir. Da ser tabla zivîn, bi fincanê zêrîn anî ber berê ji tirsa da firêt, paşê jî da pêşiya Elî. Di navbera herduyan de rûnişt, kistînî ji kesekî nedihat. Her du jî bê xeberdan mabûn. Şêrînê gel Elî di nêrî gel Filît. Bala xwe dayê di dilê xwe de bedewiya her duyan dianî miqabilî hev. Te li nav û rûyê Elî û Edmanekî dinêrî, mînanî tasek ava zelal mû di gerdanê de xuya dikir. Lê te gava li dinêr di Filît dinêrî, mînanî Kulmek garis gava meriv bide ber genimê kirik di dilê xwe de got, Pêşiye me gotine, niyeta dil qet da seriyan e, divê ez li pey Elî herim, çi di çi di gorê de çi dibe bila bibe. Mirin li pêşiya me teva ye, an zû an de an jî dereng. Gava Elî qehwe xwe vexwar di. Ber xwe de li nava çavên Şêrînê dinêrî, kefa wê kêfa wê ya neya neya berê bû, reng lê çêbû. Berê xwe lê guherîbû, bûbû mînanî kevaniyekê ji Filît re. Rabû ser çoka bi awayê maqûla got, Şîrîn xanim, divê hûn destûra min bidin ez herim. Şêrîn Şêrînê razî bû bi çûyîna wî lê lê Filît li hêviya wê nehişt got. Wisa nabe, divê tu qotek nanê me bixwe. Paşê Rabî Rabî Elî got, Na mala te ava, nihan mamê min li benda min e. Min jê re soz dabû ez ê zû vegeriyama. Filîto xwe ker kir heta Elî rabû deriyê kon. Gava hespê wî kişandin, bi dizgîna hespê xwe girt ku lê siwar bibe, gazî kirê û got, Eliyê Etmanekî bisekine, li min binêre, du gotinên min ji te re heye. Elî destê wî li dizgînê, dizgînê piyê wî yê di zengûyê de sekinî, hebekî fikirî got, Ez xwe şaş bikim, Ew ê bibêje tirsiya lê mîneta xwe negirt li hespê xwe siwar bû. Dizgîna xwe vegerand li hember Filît sekinî. Filît jî rabûbû ji bona wî bi rêke derketibû deriyê deriyê kon got, Tu diçî silava min ji mamê xwe re bêje, bêje Filîto Qoto gotiye deynekî min ê giranbiha ji we re hebû. Diz dizane wî rojekê ez bi Ez ber bi kuştina xilas kiribûm. Min jî sozekê dabûyê. Bû çend sal e ez li ser soza xwe sekinîbûm. Hetanî roja îro çiqas karwanê Edmaneke hatin di ser me re derbas bûn, min nehişt qurişek baca rê bidin. Serê pozê hespê wana ji xwîn nebûn lê ji ber sedema te hatina nava êla reşkota, xeberdana te ya li ber devê keç û bûkan ne ji wê sonda ku min xiwaribû bûya gerek min aniha tu li vira bikuşta. Min vê gavê tu dayî xatirê wê qenciya apê te yê ku ez azad kiribûm. Min jî tu azad kirî. Lê a ji vir û şûnda em neyarê em neyarê hev in. Ez ê sibê ba ji me kevanê qîrê, kaniyê bedreşê li pozê kevî, hûn hetanî bac û xeracê rê nedin hûn ê derbas nebin. Elî li ser hespê di bin lêvê xwe re keniya û got, Belê. Min navê te bihistibû. Min jî ji Xwedê dua dikir û digot, Ya Rebî divê tu rojekê serê min û Filît Quto lawê Şemê di çeperekê de bînî hember hev. Tu jî zanîbî ne ji bona te karwanê mamê min ê Etmaneka hetanî niha bac û xeraca rê nedane. Tu kesî ez û apê xwe jî em nadine te. Tu kerem bike ji rêya xwe ji heft û heyştên xwe nemîne.